Bismillahirrahmanirrahim. Bînê têja xoştivî, ez Doktor Fersed Mer'î me, berdewam min ser pêşkêşkirina bernamê Kurd û Îslam. Ez di vê xelekê de dê behs kem zanakê Kurda yê gelek mezin ku dîrokê an mêjoyê berze kirî û kes nizanit ku ev e Kurd e. Ibn Cezrî an Ecezrî ku zanakê mezin e dîroka cîhanê ya guhartî ya zanînê û ya ilmî ya guhartî yanî zanîn piştî wî ferq e ji berî wê gavê. Gelek vê gavê dibêjin ev muxteraatê dinî ev ê hatine keşifkirin ev muxteraate yê Ewropa hatine keşifkirin. Bes ew nizanit ku êkê xelkê Cizîra Bota ku sala 530 hê koçî yê bûyî li wî cizîrê Cizîra Bota ye, vê gavê dibêjinê Cizîre dikevte Kurdistana Bakur, 30-40 kîlometra dikevte wê vey bajêrê Zaxo. Ev e xelkê wêrê ye û yê li wêrê bûy û evî hinde tiştê dikeşif kirîn, iktişaf kirîn, tiştê imlaq ku vê gavê Ewropa geleka pê mu'cib e û ev tişt hindek wî çi çêkirîn. Evî kitêbeka nivîsî El-Hiyel. Hindek iktişafatê çêkirîn. Yanî tiştê ecêb. Yanî vê gavê Dream Shiftê seyare evê vê gavê ez ne gelekî şewraza min va tişta ew yê keşif kirî. Ewî saeta fîlî ya keşif kirî, saetek bi avê şol ket di nav ewê fîlî de. Ewî te tiştê keşif kirîn ku bi quweta yanî bi quweta zatî şol ket yanî ne ku şol ket yanî saete bi avê da şolî. Yanî vê gavê tu dê bi quweta def defekê çêkey ew quwet def ewî bi zatiya çêkirî yanî zatî li hereke yanî kesê berî wî ev tişta nekiriye. Ev iktişafatê wî kirîn Ewropiya li piştî wî ser ava kirin. Ser hatina ava kirin yanî ew tiştê wî çêkirî ev tiştê hiyel çêkirîn. Mesela bo nimûne muherrik ewî çêkir. Ev muherrikê vê gavê muherrik ewî muherrik çêkir berî hemî tişta. Muherrik vê gavê ev ê Ewropa piştî muherrik çêkirî. Heta muherrik çênekirî ev teqeduma ilmî li Elmanya û Ferensa û Brîtanya çênebû. Muherrik yanî ew tiştek gelekê mezin e ku çêkirî teqeduma ilmî pê çêbû. Aletê ziraî ev ê di vê gavê ku em bêjin terektor û dirrase her îbtîkara wî ne ku Ewropa ser îbtîkaret wî ev tişe çêkir. Saet ev saetê di vê gavê Swîsrî û ev saetê yabanî ev tiştê di nav de ev ê di gelekî tîr gelekê bi zehmet Ewî keşif kirin ku çawa saet zivrit bi xwe çawa saet tenê de zivrit û piştî wî heta Bisilmana hindek çav kirin ji wî îstîfade kirin li Endulusê. Yanî saetek vê gavê heta berî çend sala jî li Qurtuba hebû bi avê şol dikir saet. Saete bi avê şol dikir li Qurtuba bû. Dimakî cêdaxê ye Espaniya hinde muhendisê yabanînan gotê ev sirre çi ye ev saete şol diket. Wextê li bin kolay saet rawistiya. Ev iktîşafa Bisilmana keşif kir, bes ser çi ava kir? Ser wê ava kir ew tiştê wî keşif kirî li Cizîra Bota û hatiye cihê Bisilmana û ew kitêb çêkirî. Evî yanî tişt mezin çêkirî. Yanî yekem gav amaje pê kirî muherrekê seyarê. Evî gelek tişt dî çêkirin yanî tişt gelekê mezin çêkirin. Vê gavê jî ew tiştê tu wî çêkirîn kitêbek Ewropî ya tabi'e kirî. Ev ev kitêbe ya li kîrê ya li methefî li metbaa kîrê Binemaleka Îtalî geleka dibêjinê, binemaleka dibêjinê Medîşî ya li Îtalya ev mal e. Ew xudanê fenanê Îtalya ev ê bi nav û deng em dibêjinê Leonardo da Vinci. Ew ê dibêjitê mewsûa Brîtanî dibêjit Leonardo da Vinci ev tiştê xwendekê ciwanê çêkirîn bêjitê ew neşeva kitşefata biket heta çi kirî? Heta kitêba El Cezrî xwendî. Vija geleka nezanî Cezrî kî ye, nezanî ku xelkê Cizîra Bota ye. Ev iktişafatê tu ew ê çêkirîn, ez neşêm bêjim çingî ez nahiya zanîna ilmî neyê şaraza me. Ev iktişafatê tu wî kirîn ku ez şêm bêjim yanî ew tiştê wî çêkirî. Wê kitêbeka danay navê kitêba wî El Cami'e Beyne El Ilmî Wel Emel El Nafi' Fi Sinaet El Hiyel. Yanî ev şolê wî kirî, ev pertoka wî çêkirî, eva vêga min amaje pê kirî, ev kitêba bi erebî hatiye nivîsîn. 25 sala heta ev pertoke çêkirî. Ev alete jî xirit wê da gotîn. Heke vêga vê muxetet û muxetetê wa sehkeyê, tu dibêjî ev textîta vî çêkirî, Xwedê ev e bi elamete, ev e muhandisekî an çerxê 19 ye an ê çerxê bîstê ye. Gelek şiwa ev emeliyatê cerahî ev di vê gavê têne kirin helê ser wî hatîne avakirin. Bes çi ye? Alimekê an zanayekê bisilmana ye, bi taybet yê kurda ye, vêca yê berze ye. Yanî yê diyar kirî ku ev alime çêdibit alimekê erebî bit. Panê îslam pitir bi ereba hatiye girêdan. Kesê negotiye, hinde ca gotiye faris e. Yanî gelek ca faris e, gelek kartêkirina li ser kirî. Ştî ziryabî. Dibêjin wela ziryab faris e. Ev ê xudanê etîketê çi kirî dinya hijandî. Ev e jî ji wî kêmtir nîne. Yanî Îbn Cezrî ne kêmtir e. Ji Ziryabî. Ev tiştê wî çav kirî, tiştê wî çêkirî yanî dinya hate guhartin û Ewropî îtîrafê pê kirin û fexr ewe ye wextê Ensîklopediya Brîtanî bêjit bêjte te ev muxtereet Îtalî yên li ser kê hatî ava muxtereet we li ser hatîn avakirin ser kitêba Cezirî evê ku li Cizîra Bota Xwedê dayî.